Serok Barzanî di merasîma kongreya yekgirtina her du rêkxistinên Yekîtiya Qutabiyan û Yekîtiya Lawan ya Partî axaftinek pêşkêş kir. Serok Barzanî çi got? Got, Ev pêvajoya siyasî ya li Tirkiyê heye ji yên berê cudatir e û ew jî çi ji dest wî bê ji bo serkeftina wê pêvajoyê wê bibin alîkar. Her wiha eşkere kir ku heta riya aştiyê hebe nabe mirov riya şer hilbijêre. Hilbijartina riya şer weke xiyanetekê bi nav kir dema ku aştî hebe got nabe şer çêbibe û hêvî kir ku pêvajoya siyasî li Tirkiyê bigihê encamê. Serok Barzanî behsa Rojavayê Kurdistanê jî kir û got, Ew bûne alîkar ji bo yekrêziya Kurdî li wî beşê Kurdistanê çêbibe û destpêkeke diyalogê be li gel Şamê. Got, Wan ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwestin ku li gel Şamê ji bo aştiyê diyalogê bikin, diyalogê dest pê kir. Di axaftina xwe de bal kişande ser çareserkirina pirsa Kurd li herêmê û got, Li Tirkiyê, li Sûriyê, li Êran û li Iraqê divê ev milet yanî Kurd bigihên mafên xwe. Amajeyê pê bikem proseya aştiyê li Tirkiye. Du sê car pêşî este. Dîsa hewl dirabû proseya aştî û ême agadar bûyîn û dewrî ji wan hebû teyda. Belam bi rastî eway êsta ki heye ciyawaz e legel ewanî salanî pêşo. Em care teqrîben hemû hizbekanî Tirkiye ewaney li hukmin û ewanî li muarezan Hemûyan yek deng in ke ebî em meseleye çareser bikirê û eme eme goranekî gewre ye bi rastî. Eme eme hemû wextêkîş eger rêgey çareserî aştiyane hebî bo her muşkîleyek, eger însan rêgey şer bigirî te ber xiyanet e. Eger rêgey aştî hebî. Êste madem rêgey aştî heye û ew hengawaneyê ke hemûtan mutabe'ey exbartan kirduwe, ême bi hemû twanayek piştgîrî ew proseya dekeyn û herçî li ser ême pêwîst bî û pêman bikirê ême hazirîn bîkeyn. Û umêdewar im ew proseya ser bigrît û nawçekê hemû înşallah le le zor ew gir û giriftaneyê ke berokî girtibûn necatiyan bibîtin û rizgariyan bibî. Li Sûriya jî dîsan hewlekî zor man da ke Kurd yek deng bin û yek yek helwêst bin li gel Dîmeşq ewan jî rêgey aştî bigirine ber ewan jî xerîk in. Tir umêdewar im lêre ême bigerênewe bo ew sê mebadi'e û bo destûr. Li Sûriyaş muşkîleke çareser bikirê, li Tirkiyaş proseya aştî ser bigirî, umêdewar im meşakilî li gel Îranîş hemûyî çareser bikirêtin, çi ewey navxwe çi ewey li gel Ewropa û Amerîka. Tir mentîqe be giştî asûde bibî, em xelke necatê bibî lem hemû êş û azarekî heye. Bi rastî ême hest bi êş û azarî hemû miletan nekê, ne kerî ême. Yê me winde zor e, belam yê xelkîş kem nîye. Li ber we temenna kem navçeke hemûyî tir berew aştî biçî, berew hîwar biçî, berew tefahum biçî. 20 roj di ser sazkirina Konferansa Yekrêziya Kurdî re derbas bûn. Îro em ê behsa wê bikin. Lê heta niha biryara avakirina şandeke hevbeş ya Kurdî ji bo ku biçe li gel Şamê dest bi dan û standinan bike nehatiye avakirin. Ene kesê çi dibêje? Ene kesê dibêje her tişt asayî derbas dibe yanî normal e. Ji bo avakirina şandê jî tu pirsgirêk tune ne. Lê ew şand heta niha nehatiye avakirin. Yanî heta niha nayê zanîn wê hejmara endamên wê şandê çend bin, wê kî seroketiya wê şandê bike, wê çend endamên şandê ji kîjan aliyê siyasî bin, wê heft bin, wê neh bin, wê deh bin. Yanî tu kesek behsa vê yekê nake yan jî kesek nizane bi rastî. Piraniya endamên wê şandê li gor zanyariyên me wê ji PYNKê bin, bi taybetî PYDê wê ji ENKSê bin. Yek ji wan jî wê ji aliyê General Mezlûm Ebdî ve Fermandarê Giştî yê HSDê wê were destnîşankirin. Zêdetirî du heftiyan di ser lidarxistina Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê re derbas bûn. Lê heya niha şanda yekgirtî ji bo diyaloga bi Dîmeşqê re nehatiye avakirin. Li gorî Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê. Ti nakokî derbarî vê mijarê tune ne. Ev konferans temsîla heqîqî, lêvegerek heqîqî ye ji miletê. Ne nakokî ne bilmutleq, ebeden, li gor nêrînan me halek îtiyadî ye, siyasî ye, em mafê miletekî tê de beşdar dikin bi desthelatek nû re. Divê karûbarek jê re bê kirin, hazirîk jê re bê kirin, şandekî serkeftî bê, ew şand bizanibê daxwaza çi dikê li Şamê. Kêmek roj, rojek kêm zêde wê bê lidarxistin. Li gor tîbîniyên li nav destê me de, bawer im ji niha û deh roja kêm zêde ev şand li Şamê bê. Derengmayîna avakirina şanda kurdî di demekê de ye ku pêşhateyên siyasî li ser asta Sûriyê û herêmê rû didin. Komîteya Amadekar a Konferansa Kurdî tekez dike ku divê giranî bi vê şandeyê bê dayîn. Lê ema ez bawer im yanî em karin mizgînîkê bidin miletê xwe jî di va rojê bê de gerek ev jî serrast bibe her kes cihê xwe tê dibigire û ez bawer im yanî wefdê gihayê bê şeklandin jî yan teşkîl bibe yan bê avakirin Wê sûretek xweş ji wî konferansî bi, wê raje ser milê xwe, wan bi nûdê ge miletê Kurd û tevgera Kurdî tevgiyayê bi partiyê xwe nî siyasî, bi civaka xwe nî sivîl ge giyane van nerîna û ji bo vêna em dibêjin yanî nêzîk ne dûr ew wefd ê bê avakirin. Tê pêşbînîkirin ku şanda Kurdî ji nêzî deh kesan pêk were. Di nav wan de nûnerên ENKS, PNK û partiyên ji derveyî wan. Her wiha kesên serbixwe û nûnerek ji Hêzên Sûriya Demokratîk. Derbarê pêşwaziya şanda Kurdî ti helwest ji hikûmeta Sûriyê derneketiye. Lê piştî lidarxistina konferansa Kurdî, Serokatiya Sûriyê bi daxuyaniyekê ragihand ku ev gav gefê li yekîtiya xaka welat dike. Di demekê de ku yekîtiya xaka Sûriyê Yek ji encamên sereke yên konferansê bûn. Ev yekem car e ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi piştgiriya Amerîka û Fransayê berê xwe didin diyaloga bi rêveberiya Sûriyê re. Çavê her Kurdekî li wê yekê ye ku ew ê çawa ji vê derê mafê Kurdan bi dest bixin û dawî li qonaxa çewsandinê bînin. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Dîmeşq. Biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi rakirina cezayên aborî ji ser Sûrî yekser bandor li ser nirxê lêreya Sûrî kir. Piştî biryarê yanî bi qasî 35% lêreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî bilind bû. Lê di heman rojê de bi qasî 17% lêreyê Sûrî dîsa daket. Aborînas pêşbînî dikin ku piştî vê biryara Amerîka bihayê lêreya Sûrî baştir bibe. Yanî ruh were lêreyê Sûrî. Heta niha li ber sekaratê bû min çend caran digot. Lê heta ku tedbîrên cîbicîkirina biryarê çê nebin, yanî heta ew biryar derbasî pratîkê nebe, wê lêreyê Sûrî hinek caran li jêr be, hinek caran li jor be. Biryara Serokê Amerîkayê Donald Trump bi rakirina cezayên aborî ji ser Sûriyê demildest bandor li nirxê lîreya Sûrî kir. Piştî biryarê bi rêjeya nêzî 35% bihayê lîreya Sûrî li hember dolar bilind bû. Lê di heman rojê de Bi rêjeya nêzî 17% bihayê lîreyê dîse daket. Roja sêşemê yek dolar bi 12 lîreyên Sûrî bû. Sibeha çarşemê yek dolar bi 7500 lîreyê Sûrî bû. Şeva çarşemê yek dolar bi 9100 lîreyên Sûrî bû. Sibeha pêncşemê yek dolar bi 9600 lîreyê Sûrî bû. Di derbarê bandora bilindbûna bihayê lîreya Sûrî li ser nirxê kelûpelan li bazarê, aborînasê Kurd Selaheddîn Seyda ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Bêguman sozdana rakirina cezeyan li ser Sûriye bandorek li ser nirxên hin tiştan kir. Kesên mûçeyê xwe, karê destê xwe bi pirê Sûrî disînin, fêdak jê dîtin. Lê ne li gorî bihabûna lîreya Sûrî li hember. Dolarê Amerîkî perê beyanî. Lê lê kesên kesin wan zarê wan perenê beyanî ji wan re ji dervî Sûrî dişînin zirarek jê dîtin. Çimkî nirxê tiştan li hember dolar Bihatir bû ji berê. Di vê zelaliya îro em tê de. Aborînas pêşbînî dikin ku piştî vê biryarê bihayê lîreya Sûrî baştir bibe. Lê heta ku rêkarên cîbicîkirina biryarê derneçin, bihayê lîreya Sûrî dê cîgîr nebe. Hisên Omer, Rûdaw.